çapemeniya azat ketkarên çapemeniyê û tev bi xêr hatin, sersera serçava hatin. Ben de hepinize hoş geldin diyorum. Destpêkê di şexsê rêhevalên rêber apora ketine rêka tekoşîna azadiyê, rêheval Ali Haydar Kaytan, hevalê Fuat, hevalê Rıza Altun, hevalê Haqî Qarer, heval Sakine Cansız û emektarê pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk qastê aşîtiyê Sırrı Süreyya Önder de tevayî şehîdê tekoşîna azadiya Kurdistanê û tevayî şehîdên gelên azadîxwaz rêzdarî bi hürmet, bi minnet bibîrtînin. Ji bo kî daxwaz û armancê şehîda em pêk bînin bi biryardariyekî daha bi xwestek û biryardarî em dixwazin vê pêvajoyê li ser bîranînê wan teqez encam bigînin. Îro sedemê ku em li vê derê kom bûne, weke tê zanîn sal û nîvek li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk de derbas bû. Heman demê sal vegera fesehkirina PKK'ye ye. Di navbera 5 û heftê gulana 2025 de li ser banga aştî û civaka demokratîk ya rêber Apo me PKK fes kir û em ketin pêvajoyeke nû. Ev pêvajo di kîjan qonaxê de ye, çawa tê jiyîn, çi nîqaş hene, em ê hewl bidin îro biraya giştî re bi rêka we û bi were em ê bixwazin par bikin. Ji bona vê em ê destpêkê daxuyanî bi navê tevgera me ku me amade kiriye, em ê bixwînin û dû re em ê hewl bidin pirsê ku bê nekirin em jê re bibin bersiv û bersivê pirsa bidin. Niha em ê bi zimanê kurmancî destpêkê daxuyaniyê bixwînin. Ji bo gelên me û raya giştî, em vê civîna rojên di navbera 5 û heftê gulanê de yanî salvegera Kongreya Dozdemîn a PKK de li dar dixin. Li ser biryara me ya fesehkirina PKK û dawîkirina tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye re salek derbas bû. Di nava salekê de çi hat jiyîn em dixwazin binirxînin. Di çerçovaya banga aştî û civaka demokratîk de tevgera azadiyê çi kir? Dewleta Tirk çi kir? Em ê hewl bidin bersiva pirsên ku raya giştî merak dike bidin. Rêber Apo di banga xwe ya 27 Sibata 2025 de şert û mercên ku PKK pêşxistine û sedemên vê danî holê. Rêbertî girêdayê encamê pêşketinên ku di nava 5 salî de derketine pêş ji PKK xwest ku xwe fesih bike û tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye dawî bike. Tevgera me piştî vê bangê yekê adarê agrbesteke yekîalî ragihand. Piştî vê bangê gelek derdor û şexsiyet diyar kirin ku ew ê PKK li gorî vê tev negere. PKKya ku wekî tevgera rêbertî derketiye holê. PKKya ku li ser xeta rêbertî tekoşînê dike û pêş dikeve demeke Kurd te kongre xwe kom kir. PKK bê tereddüt banga rêbertî xiste pratîkê. Di vê çerçoveyê de biryara fesehkirina PKK girt û tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye bi dawî kir. Di encam de hate gotin ku ancak rêber Apo dikare van biryara têxe pratîkê û wekî sermûzakerevan dikare pêvajoya aştî û civaka demokratîk bimeşîne. Rêber Apo ji sala 1993 heya roja me ya îro çendîn car agrbestên yekalî îlan kir ku bikare awayekî demokratîk pêşiya çareseriya pirsgirêka Kurd veke. Ji bo vê pêşneyarên çareseriyê pêş xistiye bi maqûl aqlane nêzik bûye û li dinyayê heya niha nêzîkatiyekî bi vî rengî nehatiye dîtin. Ancak dewleta Tirk ji ber ku vê demê xwediyê çareseriyeke polîtîk nebûye, ew hewldan bê encamman. Serokê giştiyê MHP û şirîkê desthelata heyî Devlet Bahçeli 22 Cotmeya 2024 de bang kir. Rêber Apo jî bi îtimala ku ji nava dewletê îradeya çareseriyê pêş bikeve bersivek erênî da vê bangê. Tevgera me ya azadiyê ji ber ku hêza çareseriya rêber Apo bawer e
باور dike biryarên wisa radikal ên wekî fessekirina PKK û dawîkirina tekoşînê çekdarî girt. Ancak gavên wiha mezin dikarin pêşiya çareseriyeke demokratîk vekin. Di vê mijarê de me xwest îrade û biryardariya xwe nîşan bidin. Ji ber vê hevseroka me ya Konseya Rêvebir a Kecekê bi sê hozat 11 tirmeha 2025 de bi sî hevalên me yên gerîla re çekê xwe şewitandin. Bi vî awayî hate îspatkirin ku dema şertên guncav ên siyasî bi gavên pewîst ên hukûqî bêne avakirin bi hezaran gerîla jî wê çekê xwe deynin. Ji xwe wê demê Dewlet Bahçelî jî di vê çerçovê de axivî û got diviyabû ew kesên ku çek şewitandine bi derxistina qanûnên pewîst berê xwe bidanan Tirkiyeyê. Dewlet Bahçelî bi vî awayî vegera li Tirkiye wê çawa be danî bi holê. Wekî tevgera azadiyê ji bo bi dawîkirina tekoşîna çekdarî û ji bo bikarin îrada xwe ya çareseriya siyasî demokratîk deyne holê me hêzê xwe di nava sînorên Tirkiye de derxistin dervayê sînor. Me li qadên parastina medya hin mevziyên xwe jî ji ber pevçûnên muhtemel vala kirin. Dîsa di 2017 de me hin rêvebiriyê mîtê dîl girtibûn. Me van kesa jî radestê dewletê kirin. Me ev gav hemû ji bo avêtina gavên siyasî û hukûqî pêşxist ku bikarin xwe bigihînin çareseriya siyasî demokratîk di vê pêvajoyê de li İmraliyê bi rêbertiya me re hin hevdîtin çêbûn û hin şehîdên me yên li qadên parastina medyayê hatin girtin. Dervayî van mijaran heya niha wisa gavekî cudatir nehatiye avêtin. Me hertim ji bo çareseriya siyasî demokratîk raya giştî ya Kurd amade kir û peyamên erênî dan gel. Gelên Tirkiye di vê mijarê de hesas nêzik bûn. Lê hîn berdevkên desthilat û çapemeniyê nêzîkî desthilatê berdin amadekirina raya giştî berova jî ji bo avakirina hest û fikrên neyînî kar kirine. Helwest raberkirine. Nêzîkatiyê neyînî yê himberî muxalefetê jî bi we sedema ku ji pêvajoyê re desteka civakî zêde nebe. Komisyona ku li meclisê ava bû me erênî dît. Ancak pêvajoya amadekirina raporê pir dirêj ajot û raya giştî baş nehata amadekirin. Rixmê ku muxatab esas rêbertiya me û aliyê çareseriyê di vê pêvajoyê de komisyona meclisê rêbertiya me re tenê yek carê hevdîtin kiriye. Di encamê de komisyona meclisê raporek amade kir. Rixmê hemî kêmasiyên xwe jî ev rapor di pratikê de dikare bandorên erênî bide çêkirin. Ancak hêjî feraset û pêşniyarên di raporê de pratîze nebûne. Ev jî wisa nîşan dide ku desthilat bi awayekî rast û samîmî nêzîkî pêvajoya aştî û civaka demokratîk nabe. Rêber Apo vê pêvajoyê 27 Sibata 2025 de bi banga aştî û civaka demokratîk da destpêkirin û tempoya vê bilind kir. Rêber Apo dixwaze serdema pevçûn û rageşiya sed salan di navbera Tirkiye û gelê Kurd de xilas bike û komareke demokratîk derkeve holê. Biriya entegrasyona demokratîk pirsgirêka Kurd çareser bike. Armanc jî hewldan jî di vê çerçoveyê de pêş dikevin. Ancak Rêber Apo jî bikaribe di pêkanîna armancê wiha de rola xwe bilîze di vê wekî muxatab fermî bêdîtin. Bi vî awayî wê derkeve holê ka di mijara çareseriya pirsgirêka Kurd de dewlet xwedî îradeya an na. Pêvajoyeke rast a çareseriyê ancak bi nasîna muxatabiya hukûqî ya Rêber Apo dikare dest pê bike bi diyarkirina vê statûyê dibe. Rêber Apo ji bo hevdîtinê têne kirin û tiştên têne gotin bi watedar û encamgir dibîne gelek caran qala zelalkirina statûya xwe kiriye. Ger cê Rêber Apo ji hêla qanûnî û siyasî ve diyar dibe, diyar bibe û bi derdorên cuda re bikare li ser vê esasê hevdîtinan bike wê demê dikare awayekî encamgir rolê xwe bilîze. Heke ne Rêber Apo bi hevdîtinê ku dem bi dem bi şandekê re dike nikare rolê xwe ya esasî bilîze. Ji xwe di rewşa wiha de nemimkün e rola xwe bilîze jî. Pirsgirêka Kurd pirsgirêka herî bingehîn a Tirkiye û Rêber Apo jî asta yekemîn de muxatabê vê pirsgirêkê ye. Nêzîkatiya heyî ya beramberî Rêber Apo nîşan dide ku ew pirsgirêka sed salî û çareseriya wê rast nayê bi dest girtin. Rixmê ku ev rastî li holê gotinên serokê meclisê gotinên rayedarên AKP ku dibêjin pêvajo dimeşe xitmandinek nîne rewşa heyî îfade nake. Kengê statûya Rêber Apo diyar bibe.
کنگ ریبر آپو بکاره خو بگینه شرطین خباتا آزاد وی دمی دکارن قالا پیشکتنا پیواجوی بکن. آنجاق روشک وها دوی گلی کرد و رایا گشتی جی پیشکتنین پیواجوی باور بکه و دستکا پیواجوی آواکی لز زیده ببه. جبو که پیواجوی آشتی و جواکا دموکراتیک پیش بکوه دوی به بریارکی سیاسی ستاتویا ریبر آپو به دیار کرن. دیسا جبو که سیاست دموکراتیک آوایی که آزاد پیش بکوه دوی گاوین قانونی بناویتن. به تمامی چک دانین و کتنا نوا سیاست دموکراتیک با آویتنا گاوین حقوقی دبه. اف راستی جی دسپیکا پیواجوی حیا نها جهلا حمو دردوران و تیزانین. جبروی لسر گاوی قانونی و پرگالا حقوقی نقاش هنه. ده انجام ده اف گوتنین کو آویتنا گاوین حقوقی به تثبیت و تایید کرنا دانینا چکا و گرید دن راستی ifade ناکن. اف نزیکاتی سر رایا گشتی زیدتر تبلی هفدکه. تو دبیجی قی جبو سیاستا دموکراتیک آوه کی آزاد پیش بکوه و جبو آزادیا گوتن و خواب ریخستن کرنه قانون هاتنه درخستن لی آلیه دن گوتیه ام چکا برنادن. ام ناین بروواجی ریبر آپو جبو کو وگر آوه کی لز پیش بکوین خواست زمین قانونی و حقوقی به آماده کرن. ده اساس در رایداران گوتبون وی پشتی ججنه گاوین حقوقی بین آویتن. آنجا هیجی جبو پیشکتنا پیواجوی گاوین قانونی ین پویست نهات ناویتن. موکه تفگر آزادیا کرد کنگرا کو پکه هاده فسکرین و لدیجی ترکیه تکوشینا چکداری هاته بداوی کرن ده بریار گرد کو پیواجوی آشتی و چواکا دموکراتیک جهلا ریبر آفو به مشاندن. سرمذاکروان و پیشنگ وی پیواجوی ریبر آپویه. دوی لگوری وی راستیه وکی مخاطب اساسی روشا سیاسی یا ریبر آپو دیار ببه و بکاربه خو بگینه شرط خباتا آزاد. اف پیواجو آنجاق به وی آوایی دکاره راست به مشاندن و دکاره بچه انجام. دوی پیواجوی ده متشتین پویست کرن. هیا کسل بنده نبو دوی آسته ده اموان گاوا باویجن. ایدی جبوکی پیواجو آشتی و جواکا دموکراتیک بچه انجام دوی ستاتویا ریبر آپو به دیار کرن گاوین قانونی حقوقی بین آویتن. خواسته و بندواریا گل مجی هزین دموکراتیک و یا مجی اوه. 5 گلانه 2026 ریوه بریا تفگری.